ev biraderi biçûk serê sibê de hat berderî got rabe em herin ciyekî balkêş bi rastî jî em anîn ciyekî gelekî balkêş. Em ên ha weberin nava kêvgehekê lê ew kêvgeh ne ya sewalên mezin e. Em ê weberin nava kêvgeya giyaneverê herî narîn û nazende. Em ê herin nava kêvgeya perperîkan. Bidin dûme em wele cîhana rengîn ya perperîkan bigerînin. Li navçeya Beykozê ku ser bi Stenbolê ve ye di nava van daristanên bê serûber de jiyan û jiyangehên balkêş û ciyawaz hene. Yek ji van jî kêwgeya perperîkan e. Baxekî tropîkal ku li gorî jiyankirina perperîkan hatiye amadekirin. Kesên ku ji bo nasîna perperîkan têne vir, pêşî li vîdyoyekê di derbarê jiyan û guhezîna perperîkan de temaşe dikin û paşê berê xwe didin nava baxê ku awêneyekî fantastîk li xwe digre. Çok değişik, çok güzel. Biz de merak ediyoruz. Hesto tiştekî gelek balkêş û ciyawaz e. Me jî meraq vir dikir ku zaroyan jî pir dixwaz vir bibînin. Me pêşî agehî derbarê wan de wergirtin û niha jî em wan bi çavê serê xwe dibînin. Gelek xweş û êja ye. Kelebeklerle ilgili çok bir şey bilmiyordum. Min di derbarê perperîkan de pir tişt dizanî. Min digot qey tenê rojekê dijîn. Lê li vir ez gehiştim wêyekê ku newsaye. Cihekî gelekî sûdwer, balkêş û xweş e. İlginç bir yer, güzel. Darûberên di hundirê kêvgehê de ên tropîkalin. Hewaya hundirê wê her dem germ e da perperîk karibin têda bijîn. Nava gulî û serpelên daran tev perperîkin. Reng reng û cor bi cor. Li cîhanê nêzîkî 200,000 corên wan hene. û pêkan e ku meriv rêwîtiya wan ya ji derketina hêkan ta mirina wan bibîne. Kelebekleri çok seviyordum. Çok merak Ez gelekî ji perperîkan hez dikim. Ji bo kawan bibînim, hatime vir. Burayı çok sevdim. Min gelekî ji vir hez kir. Perperîk dema weke kurmanin pir dixwin. Min di derbarî wan de gelek agahî wergirtin. Ew dercihekî gelekî xweş e û geştkirina li vir hesteke geleke xweş e. Lê piçekî germ e. Reng û firîna wan gelekî dilê min xweş dike. Xwezî zarokên Kurdistanê jî karibin bêne Stenbolê û wan perperîkan bibînin. Tiştek ku di derbarê perperîkan da têzanîn dirêjahiya temenê wan e. Herkes dizane ku perperîk tenê rojekê dijîn. Lê ew agahiyeke xelet e. Emrê perperîkan 2-3 hefte ne hin corên wan jî hene ku ew dikarin ta salekê jî jiyan bikin. Ew giyaneverê ku weke kurmikekî ji hêka xwe derdikeve piştre xwe dixe hundirê kozayekê û ji wir jî weke perperîk derdikeve. Ew bax tenê ji bo geşta xelkê hatiye amadekirin. Tu dahateke din ji vê kêvgehê nîne. Lê eleqeya xelkê jî dahateke kêm nîne helbet. Eşimle dünyayı gezerken gördük aslında. Min û hevjînê xwe dema me geşta cîhanê kêrma baxên pirpirîkan li Brîtanya û Kostarîka dîtin. Me jî xwest em wekeya Brîtanya vî baxî amade bikin. Li vir tenê pirpirîkin tropîkal hene. Ew derweke bexçeyekî ajelan e. Bi berember kirîna tîkêtan herkes dikarê wan bibîne. Her meh ji 4 aliyên cîhanê ji me re pirpirîk tên. Ji bo jiyana we ya li vir xwarin li gor wan e û hewaya hundirê vir jî giring e. Me jî ew ê pêwîst bi cî kiriye. Dema geştiyar tên dikarin li vir hemû rewatiya pirpirîkan bibînin. Baxê perperîkan her dem û her roj ji bo geştiyaran vekiriye. Piştî rêwîtiyeke bi qasî saetekê ji Texîmê ên ku bixwazin dikarin bigihîjin vir û ne tenê perperîk gelek corên din ên sewalan û xweza û şînahiyeke bêhempa jî li vir bibînin. Heta êvarê jî dema xwe li vir derbas bikin û tecrübeyeke ciyawaztir li tecrübeyên xwe zêde bikin. Rawîn Stêv, Rûdaw, Stenbol.